Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Ê Bawer. Bawer. Çi? Tu yê behsa malbata xwe bikî? Malbata te çi dikir? Çawa bû? Wala hemû jî rind in. Silavê xwe hene. Ê baş e. Ez herim çayê mêzîn. Spas Rojda. Here here. Çayê bîne. Çayê te jî li Çînê tê. Ka bêje Bawer. Bêjim. Kuro bêje, Bawer tu bêje. efendî, He. ka basa ziyareta xwe bike çawa bû li gund? Te Wala kî pir derbas. dît, te kî Pir xweş derbas. nedît? Basa xwîşkê xwe, birayên xwe, malbata xwe bike, çi bû, çi nebû? Wala malbata min hemû jî rind in. Silavê xwe hene. Ji we re silava xwe şandin. Spas. Bi dilgermî şandin. He, rast e. Wek te. Erê. Ê. Wekî din? Wekî din pir mirov heye lo malbata min. Ê erê. Kîjan bêjim, kîjan mebêjim. Bavê min çar cara zewiciye. Çar cara zewiciye? Ê, xwe te li ser xwe ye. Çi mêr, çi mêr. Erê. Tene diye min ma zanî, yê din mirin. Çend? Hemûya kuşt. Baş e, çend qehremanê wek te anîne bavê te? Li mala te bavê te zarokan dîne birê. Çend zarokî wî hene bavê te? 15, 15. Bawerim 15 ne. Wey, wey. Yani nivê gundê me li mala min. Mala te, mala we ye. Belê, belê. Ê baş e, ka bije çi bû, çi nebû? Welay pir tişt bûn. Erê. Gelê me hemû ji rind in. Erê, kurdî dipeyivin. Car caran gêrla tên diçin. Gerîla, tu netirsayî? Na, kurê apê min jî di nav wana de ye. Lo kuro, çima bitirsim? Qehremanê ser xwe ye, erê wellê. Kurê apê Pir hez dikim ji wana. Wey, wey, Lê. wey, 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 wey. Here xort bibîne, here. Ya star, ya star. Ne ne te ne. Nizanim çima ez vê pirsê dikim. Qehremanê wek te natirsin ji xwe ma. Bawer. Tu car natirsin. Tu car natirsin. Rast e. Ê, ka bêje wekî din çi çêbû li gund? Ha kuro. Ha. Xwişka min zewicî ye. Ha, xwişka te zewicî? Lê. Xebera min jî nabû wan. Ha. Erê wel. Baş e, xwişka te çend salî ye? Wala bi rastî nizanim 20 û 25 sala ku birayê Hecî Xelef miriye xwişka min bûye ji. Hecî Xelef îca. Kî kî kî? Xwişka min xwişka min. Xwişka te çi bûye? Xwişka wî zewiciye. Çi kiriye xwişka te? Tiştek nekiriye ji xwe re zewiciye. Zewiciye? Mêr kiriye. Bi kî re zewiciye? Welay kurê apê min re zewiciye. Kurê apê te. Baş e xwişka te xwendekar e? Na, na xwendekar e. Na. Zewcî ye li mala xwe ye. Ha, li mala xwe ye. Û pismamê te? Ha, ew mamoste ye. Mamoste ye, ha? Pismamê te mamoste ye. Mamosteyê kurdî ye. Mamosteyê zimanê kurdî ye. Zimanê kurdî ye, erê. Li Xarpitê. Li Xarpitê çi dide? Rojek mala wî mam, ha. Demek wira çûm lê. Belê, belê. Ha, mamoste yanî dersê zimanê kurdî dide? Erê, dersê zimanê kurdî dide lo welatparêz e. Dide kê? Wek te yanî. Dide kê? Dide kê? Kê dixwaze hînge dide wana? Ê erê, dide zarokên, mezinên, jinên, mêrên, çi ne bêje? Ew li Xarpêtê dide zarokan. Ha, dide zarokan. Lê birayê min yê gund yê ji te re kitab pirsandibû, nayê bîra te? Birayê te jî mamoste ye? Bi rastî ne mamoste ye. Çi ye? Lê yanî Alîkariya kurdan dike, zimanê kurdî fêr bû, niha jî fêr dike zarokan. Ew jî dersa zimanê kurdî dide. Li gundê me dide erê. Ha, ew jî li gund dide. He. Lê xwendin kiriye yanî, xwendekar bûye. Wala ya pir çû mektebê ya. Ê baş e, kî Dehe sala çû mektebê yanî. Ê mezin jî nizanin xwendin û nivîsandin. Na, nizanin. Ê çima Oxford hebû feqîrê min neçûn? Nizanin. Mekteb tune bû, tiştek tune bû, kurdî qedexe bû. Rast e, rast e. Nivîsandin nizanim, xwendin jî nizanim. Ê tu kes fêr nakî? Belê, ji te re dibêje birayê wî pismamê wî dersê dide mezinan. Mezinan jî. Li gund birayê min dide. A, li gund birayê wî dide. Dide mezinan jî. Erê, dersê dide mezinan jî. Zarokan jî mezinan jî. Gelekî baş e. Ew pirtek teşand. Erê. Birayê min hemû bela kir. Wala Bi zarokan re erê. Te dît çi baş e. Hemû kurdî fêr dibin niha. Pir kêfxweş in. Erê wele. Lê kokimê gundê me jî ya. Yê pîr û kal jî hemû niha diçin mektebê. Kurdî fêr dibin. Te basa nizanim Hecî Xelef kir û nizanim çawa bû ew. Ew çawa bû Hecî Xelef? Wa rind e. Hecî Xelefek hebû nizanim çi mesela Hecî Xelef bû? Kurdî fêr dibe lo. Fêrî kurdî dibe? Erê. O gelekî baş e. Xwendin û nivîsandin nizane zanî. Belê belê. Lê. Hevalê te ye Hecî Xelef? Cînarê min e, cînarê min e. Ha cîranê te ye. Ew çend salî ye Hecî Xelef? Nêzîkî sed salî heye yanî. Aa, sed salî. Erê, erê, erê. Sed salî ye. Cara yekem navê xwe nivîsand kuro giriya, giriya. Giriya? Çima? Lê kêf kir ji ber wî giriya. Cara yekemîn ku. Ew navê xwe nivîsand bi xeyê, zanî? Ha, navê bi xê tê nivîsandin, rast e. Ê rast e. Ji ber ku Hacî xe Xelef, di wan erê. zimanê dî de tune ye xe. Bravo ji we re ya. Hacî Yani we fehm kir. Xelef. Xelef bi xeyê tê nivîsandinê. Ma em bawer in qey. Lê. Herkes ne bawer e. He, pir kêfxweş bû. Erê. He. Murovê kirin de yani. Hecî Xelef. Hevalê te ekîd wê baş be yani. Sefkan e, Sefkan. Ha, Sefkan e. Sefkan e serhildana Şêx Seîd e zanî. Lê tabî. Wey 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 wey. Tu hevalê wî. Na lo hevalê wî nine. Bawer hevalê hemû kesî ye. Zarokê wî, tornê wî hevalê min in lo. Tu niha got hevalê min e. Cînarê min e, cînarê min e. Min got cînarê min e. A a belê belê. Tu tev li hev kirê çûye. Çayê çayê. Çayê bîne here çayê bîne. Çay Ez bawer dikim em çayekî vexwin baştir bibe. Çi qîzik elî? He he. Bilê. Ka bêje te çi dayî? Bakuru. Erê. Kasetê. Berî bê berî ku bê. Kasetê daweta xwişka min. Cem ne manî zanî. Pir keşkî xweş dikin. Keşka Hacî Xelef jî nav de ye. Keça Hacî Xelef jî. Lê kes re nebe ha. Na na na. Xebera kes nabe ha. Na na bila roj de nizan. Nav min te. Na na. Erê welê. Lê ma hevalê çi ne ez ê çawa jê re bêjim? Bavê ma na çûn. Keşka Hacî Xelef jî min raxastin. Na. Lê mêro. Çi mêro. Kes re nebe ha. Bila xebera kesî re nebe. Na na na. Ez jî mîna bavê xwe kim zanî. Çar caran bizewicim. Çi? Ê tabî navnetewî. Ez navnetewî dizewicim. Ha. Lê. Yani ji bo Kurd zêde bibin. Ne? Tabî canim. Kurd zêde bibin. Îca ez zanim çima tu hevalê Hacî Xelefî. Kuro kuro kuro. Tê were wan berde. Nav kasete keşkek baş. Çay nan belê. Basa çi dikin? Çima êzim nama? Basa. Agir tu ne? Dilêkirin bikaranîna wan a ji bo dema niha de em dibêjin mesela ji bo lêkerên gerguhêz em dibêjin ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Belê. Ji bo dema bê em dibêjin ez ê bixwim, tu ê bixwî, ew ê bixwe. Ji bo dema bihurî me got çi? Me got min xwar, te xwar, wî an jî wê xwar. Yanî ev lêkerên gerguhêz in yanî transîtîf in. Di wan de grûba cînavan ya duyem tê bikaranî yanî min, te, wî û wê ji bo keçik û lawikan, me, we, wan. Lê di çîrokiya dema nuha de em du yekê weke yên din lê zêde dikin. Mesela em dibêjin min xwar, em du yekê lê zêde dikin min dixwar. Yanî demek dirêj de dewam kir xwarina min, min dixwar gava ku ew bûyerên din pêk hatin. An jî gelek caran ew xwarin pêk hatiye. Mesela gava ku ez zarok bûm min hinar dixwarin. Min gelek caran xwariye. Ka Azad ji me re lêkera xwarinê di çîrokiya dema nuha de yanî di imparfait de, di imperfectum de ji me re bibêje. Min dixwar, te dixwar, wî yan wê dixwar, me dixwar, we dixwar, wan dixwar. Bawer. Te dixwar, ew dixwar. Na, min dixwar, te dixwar, wî, we dixwar, wê, wê dixwar, me dixwar, we dixwar, wan dixwar. Belê. Erê. Lê lêkera vexwarinê tê bîra te. Erê. A ku me jê re digot to drink. Erê. Yan jî boire. Heger ji ber ku bi veyê tê çêkirin, yanî lêkereke heveduanî ye, ne wek lêkerên din e ew. Me digot ez vedixwim, di dikeve orta wê, ez vedixwim. Lê me got di futurê de yanî di dema bê de bi tê de nayê bikaranîn, ez ê vexwim. Di dema bihurî de çawa tê bikaranîn? Min vexwar. Min vexwar. Te vexwar, wî an jî wê vexwar. Û me vexwar, we vexwar, wan vexwar. Di çîrokiya dema nuha de çawa tê bikaranîn? Min vedixwar. Belê, min vedixwar. Te vedixwar. Te vedixwar. Wî, we. Wî an jî wê. Yan jî wê. Wî an jî wê. Wê. E. Vedixwar. Yan jî wî vedixwar. Vedixwar. Me vedixwar. We vedixwar. Wan vedixwar. Ev lêkerên ku bi vî awayî ne, yên heveduanî ne, hejmara wan ne gelek e. Bi veyê dest pê dikin, bi dayê dest pê dikin, bi rayê an jî rûyê dest pê dikin, bi hilê dest pê dikin. Hûn fam dikin? Belê, belê. Mesela ma te hemiyan got. Ez vedixwim an jî vekirin. Vekirin ne wiha. Ez vedikim. Erê. Ez hil dikim. Belê. Ez datînim. Ez datînim. Lêkereke din jî heye ku pir tê bikaranîn. Raketin. Karê min e. Bi rayê dest pê dike. Ez radikevim lê bi dema pêş, dema bê a futur em dibêjin ez ê rakevim. Rakevim. Ez ê rakevim. Bi dema bihurî dibe ez raketim. Ez raketim. Lê bi çîrokiya dema nuha çawa dibe? Ez diraketim. Na. Min. Ez. Na. Min. Min. Em dibêjin ez radikevim. Ne me got wek vexwarinê tê bikaranîn. Belê, belê, belê. Ew ve û ra û hil û da ji hev tên cudakirin û qertafên ku demê pêk tînin dikevin orta wan. Ez vedixwim. Ne wiha? Ez radikevim. Ez rûdinêm. Di çîrokiya dema niha de dibe Min vedixwar. Ez radiketim. Ez radiketim. Ez rûdiniştim. Ez rûdiniştim. Tu rûdiniştî. Ew rûdinişt. Rûdinişt. Em rûdiniştin. Hûn rûdiniştin. Ew rûdiniştin. We fam kir? Belê, me fam kir. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.